Di mijareke din de Tevgera Mezopotamya ya Çand û Hunera Demokratîk û Komîna Şanoyê li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Huner ya li bajarê Qamişlo şanoyek bi navê Nisrîn pêşkêş kirin. Di şanoyê de gel, endamên çand û hunerê, şanoger, rêxistinên civaka sivîl û hunermend beşdar bûn. Şano behsa keçeke bi navê Nisrîn dike. Nisrîn, bav û dayika xwe dixwazin ji welat derkevin û berê xwe bidin welatên biyanî û li ser sînor leşgerên Tirk heqaretê li wan dikin û li wan didin. Li gorî Nisrîn dema ew ji welat derdikeve û koçber dibe wê jiyaneke xweş bijî lê derket ne li gorî xeyalê wê bû. Nivîskarê şanoyê Ehmed Îsmaîl Îsmaîl, derhînerê wê jî Adil Îsmaîl û lîstikvan jî Gulîstan Tahir in. Û bangawaziya wêna ji miletê wê re ino em ku diherin em ê penaber bin, em ku diherin zilm û wek dibe istemkarî wê li ser me hebe. Fa a baş e yê ku em dest bidin destê hev û em destek bin û em yek bin ku em Jiyana xwe bi xweşkayî di welatê xwe de û welat bi me rizgar bibe. Em welatê xelkê, welatê jî wek dibêje biyanî ji me re nabe welat. Welat em vedigerin welatê xwe. Şanoyeke vî awayî tê pêşkêşkirin ser penaberiyê ve jî serkeftina herî mezin e ku îro çawa hawirdora me şer e, çawa hawirdora me Em di qonaxekî pir êş de ne, tevlihevî her kes û bi vê aramiya hanê de em şanoyekê pêşkêş dikin helbet bi keda şervanê me yê, bi keda şehîdê me yê. Ev şanoya han nameya wê ser penaberiyê ye. Ema dema ku em li ser waqi'ê xwe îro em bêjin penaberî perçak ji me ye, bûyî dîroka me.